Piştî rewşa ku Kantona Kobanê tê de derbas bûyî ji şer û pevçûn û roxandina gelek deverên kolanên wê, Şarederiya Gel li Kantona Kobanê careke dîn dest bi ziftkirina riyan kiriye û me wek Wan FM ev çalakiya wiha şopand. Ez Berkel Ehmed, Endezyar Berkel Ehmed, berpirsyarê çêkirinê riyan li Kantona Kobanê, endamê şaredarî me. Di mehan berê me dest bi ziftê kir. Zift me riya Heleb ji mazata me kevin de heta mesrefê me zift kir. Ew jî dorê 3 kîlometre. Me du re jî riya me Cerebûsê dest pê kir. Rê Cerebûsê ji gerajê de heta mexselê Enter ew jî 2 kîlometre in. Me riya me Mehetê ji Mehetê de ji hidûd de heta diwara gerajê Cerablusê ew jî kîlometrek e. Û du re jî me dest bi riya me Mexselê Enter ew jî 2 kîlometre Mexselê Enter ew jî ji rê Cerablusê dest pê dike heta Firnê Alî teqrîben dorê 2 kîlometre nîve. Û niha jî em riya 48 zift dikine. Riya hane tewra sereke di bajarê Kobanê de Tûlî xwe du kîlometr in, zehab û îyabê xwe heye, her riyak jî 14 mîtron e, me dest bi çêkirinê resîfa kiriye, him dest bi ziftê kiriye. Û riya me beledê kevin, riya me beledê kevin ew jî ji qada azadî ji me me ku ji vira divê qada azadî, ji qadê azadî darê rê sînaê me ew jî zift kiriye. Baş de teqrîben teqrîra me riyan ku em riyan çê dikin. Navê min Mistefa Berkel e. Ser va karê ku şarederiya Kobanê dike ew em bîn ku riyan qîr dike Xwedê karekî pirî xweş bû û yanî me pir bere zor û zehmetî dî dema rejîma Be'es de ti rê nameşiyan em di wer celb û cilaqê û yanî me newêribû em cilekî feqîrna li pêş mala xwe rêxînin ji ber wê yanî em Spasiya şaredariyê dikin ku îro karekî xebateke pir re mezin dike ku va bajara gişkî yanî îdî em ji tu îdî hîn ne em dihesin ku kar dibe di bajarê me de û xebatek dibe ye û va şaredariya yanî karekî pirî baş dike va ziftana va riyana gî çê dike qîr dike ye yanî em ji kulike xelas bin elhemdulillah. Ez cîhanim ji Kobanê me û niha va ew ê ku em dibêjin li ser va rê hane ku zift dibin. Va rê ku berê mesela em diçûne hêlê Diyaban, Şêran, Helinc berê ziftê xwe yanî kort bûn, tiştê wan tê hebûn. Niha pir xweş bûye. Niha jî Kobanê dişixulne. Em dixwazin va rê herî ku herî de niha dişixulne em dixwazin rê hane vayê me xirabe bûyî jî çêkin ji me re. Yanî çiqas ku bajarê me xweş dibe, zift dibe wer xweş û xweş dibe. Miletê me miletê me tê de dişixule yanî miletê me gî bi hev re alîkar dibe yanî ji xwe û xwe re zifte û tiştê wanê yanî Serkeftin be ji wan re ku vî karî dikine û rê me çê dikin. Ehla sehla, bi xêr hatin. Ez Bozan û ji Kobanê me. Maneyê va em bêjin ziftê ku li Kobanê çê dikin û fetrakê tedî sekinandin û nan elhemdulillah disa dest pê kirine yanî xweş e. Yanî blokek ji me re were ser blokekî bi nisbê ji bajêr em hez dikin yanî umdiyek ji me re çê dibe, emelek ji me re çê dibe. Yanî moralê me bilind dibe ha. Ne bes zift tenê. Mîxekî derekî de zêde dikutin, met'emek zêde vedibe, dikançiyek zêde vedibe kêf me ji xwe xweş dibe. Hîn beyna me zifit û şewar hene û erê nagî çê bibin, nîzamê bibin, va kulika kêm dibe, va makînana meselan zû zû xirabe nabin, makîne mileta neman, hînga kort û tût û kevir û erê na mubadara xweş e yanî pir xweş e, aferim. Înşallah hîn pêşketin û hîn tiştine ji wanî çêtir û meztir. Ez mezin ji Kobanê me, em pir kêfxweş in. Aniha yanî alîkarî me re pir dikine, yanî zift bajar pir xweş dibe, em ji berê pir xweştir dibe. Bilexes fetra nisifteh wexta ku bajarê xirabe bû eme yanî midarê her tiştî digihîşte me. Yanî eme ne îsanê kanibû cilekî xwe derva dar xista, ne îsanê kanibû karek bikira ji kûlikê. Pir îsan heye li Kobanê reb û vêra heye, solixê xwe teng dibe, eme ji vê kûlikê yanî îzacî me îzacî pir jê çêdibûn. Bes eme niha em pir kêfxweş in û em dixwazine yanî berî ku zivistanek hebe, berî ku celme celb çêbe, Berî ku celb çêbe em dixwazine ku ji me re yanî bi sere bikin û hewa yanî yanî pir Xwedê ji wan razî be saeta wan gelkî gelkî xweş be. Ev çalakiya wê wiha berdewam be ta ku hemû kolanên bajarê Kobanê zift dibin û vedigerên wek berê. Zozan Hesen, Wan FM, Kobanî.